Erdogan û El Esed li hêviya hev in. Doza Kurdî, Birêveberiya Xweser û tirsa windakirina kursiyên serokatiyê, dijminên dehsalî li ser maseyekê dicivînin û lîsteyên xwe yên reş di paxilê de vedişêrin. Rojnameya El Şerq El Ewsatê ragihand ku piştî wezîrên berevaniyê, wezîrên karûbarên derve yên Tirkiye, Sûriya û Rûsyayê dê di yazdê vê mehê de li hev bicivin. Li gor encamên vê civînê dê serokên Tirkiye û Sûriyeyê sond û peymanên li dij hev li dîwêr bixînin û civateke dostaniyê bigerînin. Opozisyona Sûriyeyî ya ku ji tirsa Tirkiyeyê newêre bilive û bereya dijberî hikûmeta Şamê beravêtî kiriye, li defa Erdogên dixe. Mîrîtiyên Erebî yên Yekbûyî pira gihandina Enqere û Şamê ye. Mîrîtiyên Erebî yên Yekbûyî welatê yekem ê têkilî bi El Esed re saz kir û dixwaze pêyên xwe di civîna sêqolî de bi cih bike. Di vî warî de Wezîrê Karûbarên Derve yê Mîrîtiyên Erebî yên Yekbûyî Abdullah bin Zayid çaxa serdana Şamê dike, dixwaze civîna wezîran li welatê wî were lidarxistin. Emerîka çavsoriyê dike û rewşa Îranê nepen e. Washington li dij civîna sêqolî ya li Moskoyê ye, li gel Almanya, Fransa û Brîtanyayê danûstandinê dike da ku pira lihevhatina El Esed û Erdogan birûxîne. Tehran jî ku ji 2011 ve li pişta hikûmeta Şamê ye û serekeke şerê Sûriyeyê ye, di civînan de amade nabe. Lê şopîner dibêjin ku Îran dê sûdê ji asayîkirina têkiliyên hikûmeta Şamê û Tirkiyeyê bigire. Birêveberiya Xweser û Kurd di rûyê Enqere û Şamê de ne. Her çendî her du rejîm dilê hev û din xweş dikin, lê Birêveberiya Xweser li pêşiya lihevhatina wan kelemeka tûj e. Nemaze ku pişta Erdogan û El Esed ji ber krîzên aborî û siyasî kul e. Bi nêrîna te, El Esed û Erdogan dê bikarin li hev werin û bi rêveberiya xweser heta kîjan radeyê dikare li hember her du rejîman xwe ragire, nêrîna xwe bi me re parve bike.